Peyvin Çalakiya ji ber ku anakê me re li stûdyo Stazya Alî Îbrahîm ew endamekê ji Komela Sûriye ya Cemîye Sûriye li Tenmiye Îctîmaîye û Dam Nefsî ji bajarê Amûdê hatî berê siba te bi xêr Stazê. Siba we jî bi xêr ser çava. Belê em pêşîn dixwazin tu wek bê komela we cemîya we li ser rewşa penabera rawestiya û sekînî li bajarê Amûdê û Dirbêsiyê we şopandî bi temamî. Em dixwazin em nas bikin rewşa ev penaberê ku ji bajarê Hesekê derbasî Amûdê û Dirbêsiyê bûne çawa ne? Em ne bi şiklekî resmî derbasî nav wan bûn, belê me dad û me şopand, me nas kir her cîkî çiqas e malbat derbas bûne. Li hundirê merkeza berê merkezek bû, kirin di do, îro kirin sê merkez. Ew dar îwa ejêr dibêjin sê medrese vekirine. Wan dibin 120 aîle tê de yê gelekî kesafet heye. Yanî cî tune yê hingî pir in li nav mala di ser 600 malbatî re nav mala de yê ev li Amûdê. Nav mala yanî ê dostê wan hene, nasê wan hene, mervê wan hene li Amûdê. Çûnin berê ji pêşî dine çûne medresa. Û Dirbêsiyê jî medresak hebû Ezeddîn Dêrkî me dî. Ew 20 kuflet lê bû, 20 malbat lê bûn. Di nav gunda û bajêr de dora hefs av cem wan kêm bû ba bala Xwedayê. Belê îro wê ji wan re her cîkî di xizanê mitrek. Deynin bi henefî ser bloka deynin. Wê bîdonê avê bidin wan. Wê edewatê metbexê bidin wan. Tiştin bela bûn, ji wan re nan çêkirin, cemiyat hebûn, Cemiyet el Mewedde, Cemiyet Sûriyel Xêriyê. Ê Rojava ê munezematê Rojava her tişt ji wan re qedimandin heta bi sihiyê. Belê ew kesê ku li bajarê Amûdê li Dirbêsiyê yê ku li dibistana mabûn. Destpêkê bi rewşa wana kesik wek bê alîkariya zêde bi wav tune bû bes ku hatin civandin. Li Dirbêsiyê kêm bû bala me lê bû belê li Amûdê gelkî xweşik alî wan dikirin. Belê. Bi rastî av, nan, sehrîca avê, avê biqîn ê sihî bi bara danîbûn ji wan re. Em zanin cemiyat na jî alî wan kirin bes ê Rojava ê mekteb şiûn el munezemat û laciîn. Belê. Ê di hundirê wîzareta Rojava de gelekî bi kar rabû. Belê. Me bi çavê xwe dî bê çi dikir ji wan re. Pîkab sekinandin tije bi tê nan. Nanê nih paqij. Mireba li wir bû, helaw li wir bû, dabû wan, şîv ji wan re çêkiribû, firavîn ji wan re çêkiribûn. Cemiya Sûrînî Xeyrî jî, Cemiya Amûdênî Xeyrî, Cemiya Dirbêsiyê, a Meweddê evana jî xwarin ji wan re qedimandibûn. Ez bêm qey îro jî wilo ye. Belê û li Dirbêsiyê? Li Dirbêsiyê jî wilo ji wan re firavîn qedimandibûn, ji wan re taştê qedimandibûn. Yek muteberreek şebe şûnan dabû wan taştiya do serê sibê. Belê. Ava wan kêm bû wê îro ji wan re avê bidin wan. Wê tuwalêta çêkin, tuwalêtê wan neqifil hene, henefiya wê deynin, wê lempa deynin. Îro gerek ji wan re tiştnî wilo bikin, tiştnî bi cî. Belê li bajarê Qamişlo ti penaber giyan Qamişlo û li wê dema Heya saet di do jî em çûn goyê li medresa Ebdilezîz Hesen bi em çûn vala bû. Belê. Bes me dî hinek ji wê demeşiyan. Dûra êvarkî hevalê me ji me re gotin got dije bûyî rê û rêwanî li Ebdilezîz Hesen nemayî. Belê û ti ji war hat pêşkêşkirin li Xwedê ke bîna wilo me bala Xwedayê ez derbasî hundirê wê bûm. Wilo li hewşê geriyam ez li xelkê digeriyam bê hatinê yana. Xwedê ne wekê Amûdê û ne wekê Dirbêsiyê mixedem in. Ê Amûdê û Dirbêsiyê gelekî konik li hewşê ve girtine ê Amûdê. Xelk di bin de ne çi Kurd çi Ereb yanî kîjan penaberê derketî wan istiqbal kiriye. Belê wek bê bi giştî li bajarê Amûdê û Dirbêsiyê wek dana got li dibistanekê li bajarê Qamişlo ev bi tenê ne. Dibistanek li Dirbêsiyê, dibistanek li Qamişlo, rewda heye li Qamişlo, ew jî li Xelîc e, dewara Xelîc. Û sê dibistan li Amûdê. Li Amûdê. Û ji hejmarê dawî ji penabera? Amûdê 120 aîle li li medresayê dibistana yê zêdeyî 600 li bajêr û gund e. Dirbêsiyê 20 malbat me li dibistanê dîtin. 700 li bajêr û li gundê dûrê yê. Qamişlê di ser 500 malbatî de heya do êva do esir di nav mala de bûn. Belê êdin çênebû min hevalê me got bi şev tije bû. Belê. Got piştî esr û pêvi tije bû ew dibistana Ebdilezîz Hesen. Belê te agahiyê di destê te de hene dikarî pêşkêş bike? Melumatên din. Wela ev tiştê cem bû hew îhsaî ku çawa û bi rastî rewşa wan baş bû. Xas ê Amûdê gelkî li wan qatin û derê dijî bala me lê bû ji alî avê de ji alî textoriyê de tenduristiyê de bala me lê bû yanî zarokin nexweş hebûn ê sihiyê hat ê siha hatibûn nav wan ê ê heyva sor hatibûn nav wan heyva sorî kurdî. Belê û kesê. Dûra dûra min jî xwe bala xwe didayê xwe şikir wan miqate bûn. Belê û kesê birîndar. Birîndar li Amûdê ehlê Amûdê di şev xwînê do ji zumra kişa xwestin. Bang kirin di camiyê de jî û ser televîzyonê derket. Ehlê Amûdê ji ber xwe ve. Belê. Biçûk û mezin û diçûn. Belê. Diçûn xwîn didan. Ew li xestexaneyê li mesteşfiyê. Li heyva sor li heyva sor li Orkêş. Li Orkêş li Orkêş xwîn didan. Ê kesê birîndar yê ku dihatin digihiştin bajarê Amûdê ew radikirin bajarê Qamişlo ya li wir. Li wê de berê îsafiyatê ewilî ji wan re çêdikirin. Belê. Û dûra wan êk nikarîbûn îca derbasî Qamişlo ji wan diguherin Qamişlo. Belê û hijmar ev neke destê we. Wela min hijmara wan na min nestendî. Bi ser penabera tenê Bes do êvarî gelek xwîn xwestin. Belê. Got ji hemû zumra bidin me. Yanî me wilo mewqifik çêbûbû. Belê. Birê min çû xwîn da got kiçikik biçûk ne mezin. Got ji ê musewir got hilîm sûretê min negir. Belê. Bihêl ez ê xwînê bidim. Li malê li hundir zarokê min ê biçûk digot em ê herin xwînê bidin. Bi rastî. Belê em spasiya malbatê bajarê Amûdê dikin, Dirbêsiyê dikin û spasiya te dikin Staziya Elî Ebrahîm endamek ji Komela Sûriya ya Tenmiyê Îctîmaiyê De'm Nefsî hat ev agahiyê bi rastî zelal te xistin da nav destê me de û me pêşkêş kir di riya Hêvî FM de gotinik te yî dawî ji guhdara re. Ez spasiya we gişa dikim û em bi hêvî ne em xwedî derkevin li van penabera tengayî ku ketinê yî. Lazim e em nebêjin mêvan in jî. Ê me ne û çi çi kes bi, kurd bi, ereb bi ji welatê xwe derketî, ji ber topa derketî, ji ber kuştinê derketî lazim e em wan têxin himêza xwe û em li wan miqate bin û zarok pir in xas zarok pir in. Belê. Ew konê Amûdê nêmidî ê di hundirê medreseyê de zarokê dibin de gelkî pir in ji mezina bêtir in. Belê. Lazim em wan miqate bin. Em jî bi hêvînê dengê te gihiştibe her kesî. Belê spas Stazê Elî Ebrahîm. Spas ji we re jî ji îzaha hêvî re ser van tiştê dibêje û ji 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 milet re ji guhdara re. Înşallah ro bi ro hûn pêş kevin. Spas ji bo te. Spas.